جه اکران نوچه تیوی شف باش به برهف کرنا گرینگتری نوچه ناوا روژه ام به نوچه داویا شویل پیش بریونه کرم بکن. دوباره سلاف ایرو 11 تیر مهیه عینی بری ساله که 11 تیر ماه سال 2025 ده لسلیمانی پینگاوه که وها هات آویتن گو همو هفسنگین پولیتیک این حرمی هجاندن. بکه لسر بانگ عبدالله اوجلان جبو فکرنا ریا دیالوگ چکن خواه شوتان دبون. ده سروی گاوا دیروکی را عینی سالک درباس بو. گلو ده سالکی ده چگو هری. اف پیواجو چاوا دسپیکرو ایرو چما همو چاف و بالداری لسر پارلمانتوی و لبندا قانون نونه. حوالین مرد و دوسیای تایبت ده هرگلین و پیواجوی اماده کرنم تماشا بکن. ام همو هزن خوین لناف سینورین ترکیه لجین کو ریسکا پفچون دیروک یک جوتمها 2024 جه لجنه گشتی میسا مزنان تبعی یا ترکیه سروک مهب devlet Bahçeli درونشتنا وکرنا میسی ده دست پارلمنترین کرد گرد و اف گاوا دیروکی جبو چهارسرکرنا پرسا کردی دریه که دیالوگه یدنابرا İmralı و devleti de jî da dest bekirin. Gelsin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde DEM Parti grup toplantısında konuşsun. Pişti ve gava Bahçeli bengava heri kritik de 27 Şubat'a 2025 dehat be Öcalan re hevditin pekatın. Abdullah Öcalan de banga aşti u civaka demokratik de desnişan kir ku li ser bingeha kabul kirna hevuna Kurd edi dema çarseriya demokratik hatiye u banga heri mezin kir. Diviya PKK bey fesihkirin u davi li tekuşina çekdari beyanin. Divi hemû kom çekê xedînin û PKK xwe fesih bikin. Bersiva vê bangê pirzuhat. Diye ki adara 2025 de PKK agirbes ragihand. Lê dûvê jî di navbera 5 û 7 Gulanê de kongreya xwe ya danzdemîna avar darxist. Di vê kongreyê de biryareke dîrokî hat girtin. Bi fermî hat ragihandin ku PKK tê fesihkirin û têkoşîna çekdariya li dijî Tirkiyê wekî qonaxeke nû bi davî dibe. Di her kêriyê de ku pêvajo ber bi xitmandinê ve çû, Abdullah Öcalan ket devrê û li du hev gavên dîrokî avêtin. Dîrok 11 tîrmeha 2025 bû. Komek gerîla bi pêşengiya Besêhozat li Silêmaniyê ji bo nîşandana vê niyeta baş a dîrokî bi merasîmekê çekên xwe şewtandin. Demokratik yaşamı geliştirmeye çağırıyoruz. Zulüm ve sömürü. Ev çalakiya ku par li cîhanê denk veda wekî sonda Silêmaniyê derbasî ropelên dîrokî bû. Piştî vê gava çekdanînê eniya siyasetê lez da karên xwe. Li meclisê komisyona lîkolînê ya lehevhatina civakî hat avakirin. Ev komisyon aynı sêmehan xebitî û bi sedan akademisyen, hukuknaz û nûnerên civaka sivîl guhdar kirin. Di encama vê xebatê de rapora çarçoveya yasayî aştiyê derket holê ku tê de rêbazên qanûnî yên çareseriyê hatibûn xêzkirin. Piştî vê gava çekdanînê eniya siyasetê lez da karên xwe. Li meclisê komisyona lîkolînê ya lehevhatina civakî hat avakirin. Ev komisyon aynı sêmehan xebitî o da encamê de rapora çarçoveya yasayî aştiyê amade kir. Barışı kalıcılaştıracak yasal düzenlemelerin önerilmesi, hazırlanması da bu komisyonun sorumlulukları arasında. Tevî ku di ser merasîma çekşewtandinê re salek derbas bûye jî ev qanûna ku ji bo çekdanîn û vegerê dihat hêvîkirin hîn jî nehatiye rojeva parlamentoya Tirkiyê. Di kulîsên Enqereyê de nîqaşa herî germ li ser pêşnûmeya qanûna çerçeveyî ye ku tê gotin dê ji heft maddeyan pêk bê. Her wiha çarçove qanûna ku li bendê bê parlamentoyê nîqaşên germ jî bixweranî. Aliyê Tevgera Kurdî dixwaze di pêşnûmeyê de ji bo Abdullah Öcalan mafê hêviyê hebe û zagona vegerê ji bo hemû endamên tevgerê derbasdar be. Her wiha tê gotin ku ji bo vê pêşnûmeyê nêrînên Öcalan hatiye girtin lê cih nedane pêşniyarên wî. Ji ber vê yekê niha pêşnûme bûye cihê nîqaşan. Tê merakkirin gelo di ev nîqaş û lêgerîn
kilida qonaxeke nûya ji bo rûniştina aştiya civakî veke anna. Îro herkes li bendeye gel û ısrara aştiyê ya aliyê Kurd dê dibin banê meclisê de bersiveke çavbibîne. Li bendeye di nava van hefteyan de ev mijar zelal bibe. Biz birlikte yaşamın azami zeminini güçlendirmek için buradayız. Komisyon farklı fikir, beklenti ve kanaatlerin çatıştırılmadığı, aksine birlikte yaşama iradesi. هر ببونه وی روژه دم پارتی انسیاتیفا جنان آپی دیویا من با آشتیه هگه و دایکن آشتیه بانگل حکومت و پرلمانتو یکرن گوش بو چار سریه گاوین بربچاف باویجن. Türkiye'nin silah yakma yıl dönümü ve bu 11 تیرماها 2025 ji bo pêvajoya çareseriya pirsgirêka Kurd rojeke dîrokî bû. Di vê rojê de PKK'yê çekên xwe şewitand û îradeya xwe ya aştiyê nîşanda. Bi boneya vê rojê, Hevseroka Dem Partiye Tülay Hatimoğulları daxuyaniyek da. Hevseroka Dem Partiye Tülay Hatimoğulları diyar kir ku merasîma şewitandina çekan nîşaneke xurt a îradeya aştiyê bû. Hatimoğulları bi bîr xist ku bi banga rêberê PKK'ye Abdullah Öcalan pêvajoyeke nû dest pê kiribû. Lê di vê sala derbasbûyî de dewletê gavên pêwîst neavêtine. Hatimoğulları destnîşan kir ku di vê şert û mercên Abdullah Öcalan werin baştirkirin, girtiyên siyasî werin berdan, sepana tayînkirina qeyûman bi dawî bibe û qanûna çarçove bêyî derexistinê ji aliyê parlamentoyê ve were derxistin. û wiha got. Di vê ev derfet neyê winda kirin. Di vê deriyê şer were girtin û deriyê aştiyê û demokrasiyê were vekirin. ve demokratik siyasetin önünü sonuna kadar hep beraber açmayı başaralım. İnsiyatifa jinan a pêwîstiya min bi aştiyê heye jî bi heman rojevê li ber parlamentoya Tirkiye daxuyaniyek da. İnsiyatîfê te kes kir ku rakirina tevahiya çekan ji jiyana giştî tenê bi demokratîkbûnê mümkün e. Di daxuyaniyê de hat destnîşankirin ku di sala borî de gavên demokratîk ên pêwîst ji bo aştiyê nehatine avêtin. İnsiyatifa jinan ji bo çareseriyê ji dewletê xwestin ku dawîl pratîka tayînkirina qeyûmên dewletê were anîn, girtiyên siyasî werin berdan, mafên zimanê dayîkê werin parastin û qanûnên ku rêl ber siyaseta demokratîk ve dikin werin derxistin. Hatta sürecin çerçevesi olarak yasanın meclise gelmesi konuşulduğu bu günlerde Her wiha dayîkên aştiyê bi boneya rojê daxuyaniyeke dan diyar kirin ku herçend roja ku çek hatin şewitandin hêviyek mezin da wan jî di salekê de tu gavên berbiçav nehatine avêtin. Dayîka aştiyê Sultan Bozkurt anî ziman ku zarokên wan bi rûmet çûn divê ew bi rûmet vegerin. banga me heye saat berî saetê devleta Tirkî gava bavîne hege ve yasê derxîne jî bera yasê derxîne yasa ki bi liya qîme derxînin. Kene liya qîme be em wê yasa wan jî qebûl nakin. Yasa ki liya qîme çingî zarokê me bi serfîraz çûne wê bi serfîrazî jî bên wê bi serfîrazî jî ji hefsê bi serfîrazî ketine hefsê wê bi serfîrazî jî ji hefsê derkevin. Dayîka aştiyê Güler Buğday jî diyar kir ku dayîk bi salan ele aştiyê digerin û destnîşan kir ku bêçalaktiya dewletê fikaran zêde kiriye û ji bo serkeftina pêvajoyê gavên berbiçav hewcene. Yani sala wî qediya zarokê me hên jî em dibêjin aşitî ka aşitî li ku derê ma. Di heman demê de parlamenterê CHP'ye yê Amedê Sezgin Tanrıkulu li ser pêvajoya çekberdanê axivî û destnîşan kir ku agahiyên piştrast-kirî hene ku nîşan didin êdî endamên rêxistinên çekdar li Tirkiye tune. Tanrıkulu tekes kir ku di vê qonaxê de divê demokratîkbûn û reformên qanûnî bi lez werin bicihanîn. Süreç uzadıkça هرده یکمین سالوگرا چک شوتان پککی ده آمده معزوفانی لکنفرانس که گرین کر. اندام هیئت دم پارتی مدحت سانجار ده کنفرانس ده لسر قانون چارچوبه گلبنده به روش آوا پرلمانتویا ترکیه راوستیا و دبیجه. دوی یاسا گشگرو برفره به هکه هنک آلیان لدر و بهلن و هنکندن بخناف چارچوبه افتی و واتیه که هون مسئله یا چک بردانی جدی ناگرن.
دیەکەمین ساڵڤەگەرە شەوتاندنا چەکان ئاپەکێکێ لە ئامەدێ کۆنفەرانسا لە تورکیە پێواژۆیە ئاشتییا جڤاکî û mînakên dinyayê ya ji aliyê Komeleya Mafê Mirovan û Şaredariya Bajarê Mezin a Amedê ve hate organîzekirin dest pê kir. Konferans bi beşdariya gelek siyasetmedar, nûnerînsaziyên civaka sivîl û mêvanên navneteweyî hate lêdarxistin. Di nav beşdaran de siyasetmedar û fermandarê berê yê FARC-EP Victoria Sandino, Igor Zulakiya Zurmendê, Gêrî Kêlî, endamê heyeta İmraliyê Mithat Sancar û girtiyê piştî 30 salan hate berdan Muhyiddin Alton jî hebûn. Endamê şandeya İmraliyê û parlamenterê Dem Partiyê Mithat Sancar di konferans de li ser qanûna çarçoveyê ku li bendêye bêrojeva Parlemena Tirkiyê rawistiya û dibêje divê yasa giştgir û berfireh be. Heka hûn hinek aliyan li derve bihêlin û hinek din bixin nav çarçoveyê, ev tê wateyê ku hûn meseleya çekberdanê ciddî nagirin. Di heman demê de veguherîna ji şiddetê ber bi siyasetê ve bingeha vê yasayiyê ye. Sancar herwiha balkişand ser rola Abdullah Öcalan di pêvajoyê de û got ku di qanûna çarçoveyê de divê pozîsyon û rola wî bi awayekî fermî bêdiyar kirin. Wî diyar kir ku li gorî xwezaya vê pêvajoyê naskirina rola Öcalan şertê bingehî ne. û banga 27 Sibatê jî bingehê vê pêvajoya aştî û civaka demokratîk ava kiriye. Bir değişim görüyoruz. Gitgide yapılan araştırmalar daha farklı, daha demokratik bir yönü Hevşaredarê Bajarê Mezin a Amedê Sera Bucak jî balkişand serwateya dîrokiya rojê û got îro salvegera gava dîrokî ye ku 11 tîrmeha 2025 de hatibû avêtin. Îro salvegera wê rojê ye ku PKK an gotevgera Azadiya Kurd çekên xwe bi awayekî sembolîk şewitandibûn. Nîqaşkirina pêvajoyê ya piştî salekê ji bo me pir hêja ye. Hevserokê giştiyê İHEDê Cîhan Aydin jî balkişand ser qanûna çarçoveza gona ku tê amadekirin û destnîşan kir ku çarçoveya ku dê were derxistin divê hemû hêzên çekdar, girtiyan û kesên li dîasporê bi rengekî berfireh bigire nava xwe. Konferans bi rûniştinên cuda dewam dike. و لی روژاوای کردستان ناوی گند و باجارین کردان این رسنج آلیه حکومت هلوشیایی یا بعثی و ندهاتن قبول کرن. نها حکومت و گوهیز آسوریه جی به همان هشمندی حول ده همان ناوین گورجیما بعثی لباجارین کردان کربون دیسا و گرینه. اف پرسگریک جکوش کا دادگوریه یا حسکه دست بیکر حتی گوگهشت باجار کوبانی. رژیما بحث د سالên pêncî de dest bi navkirina bajaran bi zimanê erebî kirin. Di salên şêstî û heftiyê de bi taybetî piştî bi cihanîna kembera erebî di sala 1973 de dest bi erebkirina gund û bajarên parêzgeha Hesekê kirin. Weke Qamişlo bû Qamişlî, Tirbispiyê bû Qehtaniyê, Çelaxa bû Cewadiyê, Dêrek bû Malikiyê û Kobanê kirin Eynil Ereb û her weke din. Piştî peymana 29 Çileyê di navbera Serokkomarê Hikûmeta Vegoyîz a Sûriyê Ehmed Şerع û fermandarê giştiyê Hêzên Sûriya Demokratîk hat îmzekirin, Ehmed Şerع dê biryarnameyekê de dibêje ku Kurd pêkhateyeke resene li Sûriyê. Zimanê Kurdî zimanekî niştîmanî yê Sûriyê ye û dikare di hemû saziyan de were bikaranîn. Aloziya li ser zimanê Kurdî ji koşka dadweriyê ya bajarê Hesekê dest pê kir. Destpêkê li ser koşka dadweriyê bi zimanê Kurdî û Erebî hate nivîsandin. Piştî wê ew tablo bi zimanê Erebî İngilîzî hat guhertin. Ev yek ji aliyê xelkê bajarê Hesekê ve rastî nerazîbûnên tund hatin. O rojane çalakî li pêşiya koşka dadweriyê de hat kirin. Nenivîsandina bi zimanê Kurdî li kêleka zimanê Erebî di saziyên dewletê de dibe cihê nerazîbûnê. Ji bo xwedî derketina li navê Kobanê û fermîkirina navê wê di hemû saziyên fermîde, pêngava Kobanê nasnameya me ye dest pê kir. Xelkên bajarê Kobanê gotin ku ew ê ti carî qebûl nekin navê Kobaniyê bê guhertin û bibe Eynil Ereb. Xelkên Kobanê bank li tevahî hêzên civakî, çandî, hiqûqî û welatiyên Sûriyê kirin ku rêzê ji nasnameya Kobanê re bikirin. Ji bo navê Kobanê xelkên herêma Cizîrê jî daketin qadan û gotin ku Kobanê ne tenê navekî demkî ye. Ew nasnameyeke bi xwînê hatiye nivîsandin û hêjayî ku di belgeyên fermî de cih bigire.
هفته بوری د چارچوبه پیواژو انتگراسیون ده پستخانه چلاغا هات وکرن لیلشونا کو ناو کردی چلاغا لسر تابلوی هاتبا نویساندن ناو عرب کرن جوادی هاتبو نویساندن شینین باجار کو لهمبری وی که بخوا پیشاندانا ناراضیبون اخوا نشاندان او بانگا سرا راست کرنه کرن لسر وی که گرینندتیا پستخانه ناو چلاغا به زمان کردی لسر تابلوی نویساند لا روجاوای کردستان ناو گوند و باجارن کردان ین رسنج عالی حکومت هلوشی یا بعثی و ندهات قبول کرن نها حکومت و گوز از سوریه حول ده همان ناو کو رژیم بعثی لباجارن کردان کرده بود دیسا و گرینه لی اف یک جالی خلک روجاوای کردستان و نای قبول کرن مالباتên dêlgirtiyan li bajarê Tiltemiriyê Rojavayê Kurdistanê daxwaza berdana zarokên xwe kirin û ji rêxistinên navneteweyî û mirovî xwestin ku bilez pirsgirêka girtiyan çareser bikin. Malbatên dîlgirtiyan rêya navneteweyî ya Imfor li ber trafîkê girtin. Malbatan daxwaza serbestberdana zarokên xwe yên ku ji hêla hikûmeta veguhêz a Sûriyê ve hatine girtin kirin. Beşdaran wêneyên dîlgirtiyan û pankartên ku daxwaza berdana wan dikirin bilind kirin. Herûha malbatan bang li netewên yekbûyî Komîteya Navneteweyî ya Xaça Sor û rêxistinên mafê mirovan kirin ku rewşa dîlgirtiyan bişopînin û ji bo berdana wan bixebitin. Heft salin ku kabîneya nehemîn a hikûmeta Başûrê Kurdistanê hatiye avakirin. Beşek ji welatiyan û heta yenekê jî weke beşekî serekeyê hikûmetê ji vê kabîneyê nerazî ne û ji aliyê da vînkirina xizmetguzariyan de cihêkarî heye. دەکەین لە جەنابیان بەڕێز سەرۆکی ئەنجومەنی وەزیرانی هەرێمی کوردستان ناوی جێگیری سەرۆکی ئەنجومەنی وەزیران و وەزیرەکانی کابینەی نۆیەمی حکومەتی هەرێمی کوردستان بخوێنێتەوە بفەرمونون. 7 سال di ser avakirina kabîneya nehem a hikûmeta Herêma Kurdistanê re derbas bûn ku Parlamentoya Kurdistanê bi dengên heştê û heşt parlamenteran bawerî dabûye. Çawarwanî zor lem kabîne dekiret. Hewl dedeyn li astem çawarwaniye bîn. Wê roja ku dest bi kar kir, derengketina belavkirina mûçeyan yek ji pirsgirêkên mezin bû. Xelk hêvîdar bû ku ev kabîne çareseriyeke herdemî ji vê pirsgirêkê re bibîne. Lê nehat çareserkirin. Niha piştî derbasbûna 7 salan hîn jî pirsgirêk weke xwemaye û 45 roj derbas bûne. Lê mûçexoran mûçeyên meha şişan wernegirtine. Ji bilî mûçeyan çend pirsgirêk û qeyranên din li Kurdistanê hene ku dîroka wan vedigere beriya avakirina kabîneya nehem. Ji wan jî giraniya nirxê benzînê û hebûna kêmasiyan di sektorên xizmetguzariyê de ye. Bexwe benzîn zor wêran bû. Nirxekê zor e nakire lekirîn nayet. Serokê hikûmetê û beşek ji wezîran jî qeyrana darayî û nedayîna pera budceya Herêma Kurdistanê ji aliyê Bexdayê ve weke sedema berdewambûna pirsgirêkan tê destnîşan kirin. Lê sînorê parêzgeha Hewlêrê projeyên rê û ban, jîngehî û stratejîk car bi car ji aliyê serokê hikûmetê ve tê ragihandin. Lê ew proje li sînorê parêzgeha Silêmanî û Helepçeyê nayê dîtin. Ev yek jî bûye sedema nîgeraniyê. Ji bo vê yekê axaftina Mesrûr Barzanî bi xwe heye. Dahatî navxwe her parêzgayek diyar e li hendê parêzga ziyatîr ziyatî kirduwe, li hendê parêzga bedaxa wekû pêwîst nebûwe. Ema hokarek bûa li wê ke li Silêmanî ew dahateyî ke nanewtî ye, ew dahateyî ke hî sunûreke xuyetî wekû pêwîst ko nekirawetەوە yan negerawetەوە bo xezînê hikûmetê Herêmê Kurdistan. Lê berpirsên sînorê parêzgeha Silêmaniyê hikûmetê bi cihêkariya di navbera bajaran de tewambar dikin. Yekîtiya Niştîmaniya Kurdistanê yenekê jî dibêje em ê neçin nav hikûmeteke ku weke kabîneya nehem be. Ema hikûmetekmane wê ke ciyawaz bê li carekanî tir. Muşkile niye lay min li çi posteka kê daenîşe. Bîrûboçûnekeyî hikûmeteka giring e. Ji ber nîgeraniya wan a jî kabîneya nehem serokê tevgera Nifşênû Şahswar Abdulwahid got ku ji bo hilweşandina kabîneya nehem wan gilî kirine. Dawayekî yasayîman li ser hikûmetê Herêmê Kurdistan tomar kir.
کە ئەم حکومەتە دەبێت ببێتە حکومەتی کاربەرەکە نەک لە ئێستاوە لە دەی حوتی 2023ەوە. نیگرانیên li ser kabîneyane hem di demekê de ne ku nêzîkî 2 salan di ser hilbijartina xula şeşem a Parlamentoya Kurdistanê re derbas bûne. Kabîne ev 3 salin karbirêkere û hîn jî alî ji rêkeftin û avakirina kabîneya de hem dûrin. وەزارەتا پاراستنê ya Almanyayê biryar da ku ew ê hêzên xwe ji hewlêrê vekişîne û kampa xwe ya leşkerî jî bigire. Li gorî agahiyên Komîteya Parastinê ya Parlamentoya Almanyayê godane rojnameya Der Spiegel wê hêzên wan ku hejmara wan sîh leşkerin û li derdor balafirgeha hewlêrê ne di dawiya îlûnê de vekişin. Li gorî heman rojnameyê piştî vekişîna hêzan jî wê piştgiriya wan bo pêşmergeyan dewam bike û dê tîmeke şêwirmendên leşkerî li balyozxaneyê bimînin. Almanya ev gav piştî tevgera dewletên Yekbûyên Amerîkayê ji bo vekişandina hêzeke parastinê avêtiye. Almanya hejmara hêzên xwe yên li rojhilata navîn piştî şerê Îranê kêm kiriye. Hêzên Almanî di dema şerê li dijî Daişê de li hewlêrê bicih bibûn û perwerde û piştgirî dida pêşmergeyan. Dewleta Îranê jî girtin û binçavkirina welatiyan dewam dike. Dengê binçavkirinên Îranê raporek belav kir û di rapora xwe de diyar kir ku çalakvanek bi navê Periya Ferûxî golê girtîgeha evîn têra girtin 5 sal cezayê girtîgehê lê hatiye birîn. Bi salane jin li Îranê bîsînordarkirinên tund ji mafê xwe bêparmane. Dengê binçavkirinên Îranê di rapora xwe ya herîdawî de destnîşan kir. Goyek ji çalakvanên demadawî hat binçavkirin Periya Ferûxî ye. Gol girtîgeha evînê têra girtin û 5 sal cezayê girtîgehê lê hatiye birîn. Di dema xwepêşandanên jin jiyan azadî de Periya Ferûxî hatibû binçavkirin û piştî lêborînê hatibû berdan. Herwiha jinek temen 18 salî goşbajarê Meşhedê Bahar Gulçîn jî di xwepêşandanên demadawî ya li Îranê de ji aliyê dewleta Îranê ve hatibû binçavkirin. Rêxistina mafê mirovan jî ji aliyê xwe ve ragihand. Got Elnaz Şakirdost sînemavana Îranê ji bo dadgeha şoreşê hatiye ve xwendin. Wê di yekşema pêşiya me de li dadgehê amade be. Welatiya xelkê goraniya bi navê Fatma Camî bi qasî 10 rojin ji aliyê hêzê Wezareta Itîlata Îranê ve hatiye binçavkirin û hinceta wê jî têkiliya bi komên neyar re hebû hat girtin. Wekî din jî Helbestvan Şîrazî Fîrnazê ji aliyê dadgeha Îranê ve bi sûcên tevlîbûna pengavên dijî tundiya li jinan bûye. Bi cezayê girtina malê hatiye cezakirin. Li gorî rapora herînûya girtîgeha evînê 4 girtiyên bi navê Sîwa İsmaîlî, Berûx Teqîpûr û Zara Sefayî ji mafên têkiliyên bi malbatên re hatine qutkirin. Li aliyên din tendurustiya Şîwa İsmaîlî û İlhef Weladî xirabûne. Ji mafê xwe yên tendurustiyê hatine bêparkirin. Serokê navenda têkiliyên giştî û agahdariyê ya Wezareta Tendurustiya Îranê Hüseyin Kermanpûr armanca dawî ya kuştî bibûrînin amarên dawî ya kuştî û birîndarên şerê Amerîka û Îranê yê hefteya borî ragihand. Hüseyin Kermanpûr eşkere kir ku di êrişên dawî yên Amerîkayê yên li ser 6 bajarên Îranê de 17 kes hatin kuştin. Kermanpûr da zanîn ku di êrişên 8 û 9 tîrmehê de 115 kes jî birîndar bûne. Li gorî serokê navenda têkiliyên giştî hejmarek ji birîndaran piştî dermankirinê ji nexweşxaneyan derketin. Piştî ku hefteya borî Îranê 3 keştî li tengava Hurmuzê armanc kirin, Amerîkayê êriş li ser armancên Îranê li Bender Abbas, Qeşem, Sîrîk, Cabehar û Pûşehrê da dest pê kirin. Her ku diçe jî hejmara qurbaniyên erdhejên Venezuelayê zêde dibe. Li Venezuelayê di 24 Hezîranê de 2 erdhej çêbûn. Serokê Meclisa Neteweyî ya Venezuelayê George Rodriguez li ser hesabê xwe yê Xê ra gihand got di 129 kesên din jî di erdhejê de jiyana xwe ji dest dane.
د اردهجین li Venezuela'yê de gelek kesan jiyana xweş dest dane. Serokê Meclîsa Netewî ya Venezuelayê Jorge Rodríguez ragihand got du erdhejên li peyhevde got 24 Hizîranê de qewmîn herîkên 4118 kesan jiyana xweş dest dane û 16740 kesî jî birîndar bûn. Her wiha bi hezaran kesên din jî wekî winda hatin tomarkirin. Têkildarî wê erdhejek duyemîn bi pileya 7.5 li gorî pîvana Rîxter li Venezuelayê qewmî. Di 39 xulekan de piştî erdheja destpêkeya bi pileya 7.2 tevahiya blokên apartmanên bilind ve guherandin komên kavilan tîmê rêzgarkirinê lêgerîna xwednava kavilan de ji bo saxmanan berdewam dike. Neteweyên Yekbûyî roja çarşemê bangawaziyeke lezgîn kir. Got ji bo hewldanê alîkariya nêzîkî 300 milyon dolarî piştî du erdhejên li Venezuelayê werin berhevkirin. Îsal li welatiyên Ewropî gelek diyardeyên xwezayî wekî erdhej û volkan çêbûne. د ناوبرا امریکا و ایران ده جارک دن لهفکرین دردکه هوله. امریکای داخواز دکه که ایران بفرمی وکرنا تنگاوا هرمزی راگهینه ده همان دمیده جی بانگل ایران دکه که پابندی راوستانا ایریشان لتنگاوا هرمزی ببه. جالیه که دن و ترامپ قفل تهران خوارو دیار کر که اگر ایران حول بداوی بکجه امریکا ده بو موشکان ایریشی ایرانی بکه. امریکا و ایران di nava gef û binpêkirina memorandûma têgihiştinê hevdû tawanbar dikin. Tengava Hormuzê jî wekî mijareke sereke di nava van mijaran de ye. Dewletên Yekbûyî yên Amerîka daxwaz dike ku Îran bi fermî vekirina Tengava Hormuzê ragihîne û her wiha êrişên li Tengavê rawestîne. Her wiha karbdesekê Amerîkî got ku tiştê ku ew dixwazin ew e ku Îran daxuyaniyeke fermî bide ku hemû riyên di Tengava Hormuzê re vekirîne. Karbdesekî diniyê Amerîkî ji ABC News re got ku mijara rezervên uranyuma dewlemendkirî û wergirtina uranyuma dewlemendkirî ya pir zêde ji Îranê dêmercekî pêşîn be ji bo gihîştina her rêkeftinekê. Jaliyekî din ve nûçeyên CBS bi angaşa karbdesekê Amerîkî diyar kir ku Îran gotiye wan di gulebaraneke keştiyeke Amerîkî de şaştî kiriye. CBS News zêde kir ku qesra spî daxwaz kir ku Îran bi eşkereyî vê şaştiyê qebûl bike. Derbarê daxuyaniyên di navbera Amerîka û Îranê de jî Serokê Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê Donald Trump gef li Tehranê xwar û got ku eger Îran hewl bide wî bikuje Amerîka dê bi mûşekan êrîş Îranê bike. Dehê têremehê Donald Trump peyamek li ser tora civakî Truth Social belav kir û ev tişt nivîsand. Mûşek amade ne, ne ji avêtinê re û berê xwe dane Îranê. Hezar mûşek amade ne ku werin avêtin û Îranê armanc bikin. Eger Îran gav bavêje yan jî dest bi pêkanîna gefên xwe yên kuştina serokên ha yên Dewletê Yekbûyî yên Amerîkayê min bike. Medyaya Amerîkî jî di nehê tîrmehê de ragihandibû ku İsraîl vê hefteyê agahî li ser planeke nû û taybet a Îranê ji bo kuştina Trump daye Amerîkayê. Jaliyekî din ve Amerîkayê dorpêça nû li ser Îranê sepandin. Wezareta Xezîneyê ya Amerîkayê li ser malpera xwe ragihand ku welat dorpêça nû ya têkildarî Îranê sepandine. Ji aliyekî din ve jî Wezîrên Karê Derveyê Îranê Abbas Araghçî cezayên nû yên Amerîkayê wekî binpêkirina memorandûma têgihiştinê bi nav kir. Di bersiva gera nû ya cezayên Amerîkayê de Abbas Araghçî Washington bi binpêkirina sozan tawanbar kir û got Berdewamiya li ser vê riyê tenê bi pendebûna hevbeş a ji her du aliyan ve pêkane. Araghçî di postekê de li ser Xê ev tişt nivîsandin. Îran hetanha pebendî sozên xwe bûye. Lê Wezîrê Xezîneyê Amerîkayê bi sepandina cezayên nû maddeya nehemîn al hevkirina di navbera her du aliyan de binpêkir. Abbas Araghçî da zanîn ku ev kiryar berdewamiya bipêkirin û şaşiyên din ên Amerîkaya û tekez kir ku rastiya rêya yekane ya pêşveçûnê ew e ku her du alî pabendî sozê xwe bibin. هنستران هنگو دم بدم تن نوجن کرن و برنگکی نو جالیه هنرمندکی دن و تیگوتن. و جاره هنرمندا کرد روکن یلماز لگل لونا ارشاهینه
بهفره سترانا ورن دیلان اسمر به هستکی جدا و استتیکی پیشکش کرن. ام بهفره لبشکی جسترانا وان هر دو هنرمندان تماشا بکن. ولی بجوشا سترانا دجنین کرجی ام دکهجن داویا نوچین خوین شوی هر شادو بختاور بن.